Cejna we pîroz be. Kul am û entum bixêr. Destpêkê em cejna heştê Adarê li hemû hevalê hazir û taybet li hemû jinê cîhanê em pîroz dikin. Bi rastî jî ez ji bo bûneya heştê Adarê wek hêza ewlekariya hundirîn ji ser asta em bêjin îqlîmî Cezîrê giştî li vê dirê kom bûnin, toraneke eskerî rabûn. Ji bo vê roja henekî roja têkoşînê, roja berxwedanê ji bo azadiya jinê em ê têkoşîn û berxwedanê bikin heya em bêjin heya nuqta dawî di xwîna me de hebê em ê bêjin em ê berxwedan jiyana bijî Rêber Apo bijî azadiya jinê. Navê min Şerîfe Hesen. Niha ji bo vê bîranîna îro ku îro me li dar xistî weke jin zaten ji xwe biryarê Kongra Star ê bo heştê Adarê. Ji vê bûnaya heştê Adarê di serî de em vê cejnê cejneke pîroz e. Em di serî de li Rêber Apo pîroz dikin. Li hemû jinên cîhanê, jinên Kurdistanê, jinên ku tekoşer, jinên ku niha cebhata di xendeqa de şer dikin. Em hemû jina vê rojê pîroz dikin. Bi rastî îro rojeke dîrokî ye ji bo jina. Ji ber ku em weke jin bi rastî jî me her ku me xwe nas kiriye em weke jinekî di malê de Em weke jinekî ku em wek jinaniya xwe nas nekin. Lê îro bi saya fikir û felsefa Rêber Apo em weke jin gihana astekê ku em rojê xwe di cîhanî de jinên weke jinên cîhanî.